Navê Xwedê û Tawisî Melek wekû mereşehê PADê, Parta Azadî û Demokratiya Êzidiya û bi erebî dibêjin Hizbil Hurriya wa Demokratiya El Êzidiya. Navê me Şêx Semîr Derwîş Xelef Şêx. Şêx Semîr estê me naskirin nêv gelê xwe de. Ev 12 sal in ez Rêveberê Qotabxana Borikim ya merhelê î'dadiyê çarê û 56ê. Ewel medrese Şingal de min vekir piştî rê vebûyî piştî ferman bi serê miletê me hatî me ewel medrese min vekir ji miletê xwe re daxwazî li min kirin got me divê tu bêyî medresê vekî medrese yekemîn medrese min vekir çayê Şingalê ji hemû komelgeha Li ba me diraset kirin. Muwalîda me 1969 şehada bekaloriyos mihaya li adab xidme îctîmaîye ez bahith îctîmaî me û niha ez terbewî me mudîrê ê medresê me. Bi em sê mireşeh bûn sê mireşeh bûn Ne wekû ehzabê dîd li menteqê de me yek feridand yani bi şiklekî diktatorî rêxistinê got me divê padê got got me divê bi reya milet mureşehek bi ser keve bê ferq û cawazî bê ferq û cidayî miletê me hat amade bû yani cemawerekî zorî mezin ji hemû komelgeha hadir bû. Dengdan çêbû li di merhela de li her du merhela de jî milet raya bîtirê da me ez ji aliyê milet ve hatime qebûlkirin wekû mureşeh ser padê. Li vê dirê sopasiya miletê xwe hemû dikim û ew sozên berî nuha jê re dayîn dîsa ez wan soza dimêtê dime parta xwe parta azadî û demokratiya êzidiya miletê me ez her ser sozê xwe bim heta dilopa a dawî. Çend ku li vê derê me divê em ji miletê xwe re diyar bikin û ji alemekê re em diyar bikin li 2018 çawa bû. Li 2018 li çend ehzabê li êzidî mureşeha hemûka Êd ferdî kesî qasî min nanî deng nanîn dengê herî bî bîtirê dengên min bûn. Bes wek gotî tehalifat çêbûn, muhasese çêbû her menteqekê gotin eva şîe eva sinne ye eva a başûrê Kurdistanê ye. Her yekê li deverekê li hidûdê devera xwe de seytere kir. Hatine ew hilbijartin hatine sextekirin, hatine tezwîrkirin, dengên milet hemû hatine şewitandin jî. Bi ser wêkê de dengê min ji ê mureşeha hemû yê ferdî jî bîtir bû. Îtîfaqiyat çêbûn, zanîn heke em çûn em ê ji miletê xwe re em ê karibin bi rastî bi diristî ji Şingalê re bişixulin û me soz cara dî jî dabû em herî ser sozê xwe ne. Ji ber wan tişta dijmin nehêlan. Hinek ehzab siyasî yên muarid li vên Şingalê xera bikin nehêlan. Heke em bêjin çi ferq û cawazî nêve van întîxabata û întîxabatê cara dî hene van hilbijartina û hilbijartinê 2018 cara derbas bûyî belê em dibêjin heye. Vê carê ne weka nîzama întîxabata nîzameke a başqeya Dibêjin nizam el-dewair el-intixabî yanî bazinê intixabata ne her deverekê bazineka wekû Şingal em bazina sisiyê ne dibêjin daîra thalitha û vê carê em neçûne kota jî em çûne qaîmê ji ber me zanî dengê me me naviye em xisarê li dengê miletê xwe bikin heşt çûbûnê tên niha yek jê derketiye heft têde mane. Me gotiye ke nuha her yekê hezar sewt anî 7000 sewtî î gelê me bi neçe. Li vê dirê muamere hene. Em zanin hinek jî îhtirama min ji hemû ehzaba re heye ji ehzabê di me Şingal re heke yek bi tenê me gotiye îxtiyar bikin yekî musteqil be yekî roşenbîr be ne illa ji ba me jî be ji kê hizbê be musteqil be em radîne bila dengê miletê me pûç nebin her yekê ji aliyê xwe ve Bi rastî hesab dikir got kota milkê min e. Min dibêjin xalê herî girîngtirê mesela bila miletê me nebêje ke hinek tişt me negot bin tesbît qewmiye li Êzîdiye tiştê herî girîngtirê li ba me me ew kiriye. Qewmiya Êzdî em bêne sebitandin. Bernamecê me întîxabî me dayiye Mufewwiziya Ulya Mufewwiziyê em hewl bidin em Şingal bigine mihafizeke na merkezî e girêdayî be hikûmeta a Iraqê ve. Heke Şingal bû mihafizeke na merkezî girêdayî be hikûmeta îtîhadî ve mîzaniyatê Me wê bi destê me bin, wezaîfê me wê bi destê me bin, em ê karibin gelek tişta bikin. Nuqta dî em kar bikin ser a sisê heşt 2014 av serê me hatî wekû cînosayd wekû îbade cemaîye bête naskirin û musebibê wan kî musebibê wê karîtê ye wê fermanê ye ew cezayê xwe binin ji mehakimên muxtes. Mehma kane kî şexs be li bin kî îtarî duwelî de be yan ê hizbeke siyasî be. Bernamecê meclisê em hewl bidin em hêzekê ji xwe çê bikin hêzeke leşkerî ji eqeliyatê dînî nê me de weke fille hene birayê me fille Sabîe hene, êzdî hene, em qewetekê çê bikin, hêzeke eskerî çê bikin, wekû çawa hêza nuha YBŞ'ê û asayişê heye, himaya devera Şingalê dike, em hêzekê ji van eqeliyata çê bikin da himaya sinûrê me bike, da careke dî ev ferman, ev îbade bi serê me de neyne dûbarekirin. Ya dî em ser bisekinin. Em mextûfîn xwîşk û dayikên me li destê hovanên DAIŞ de hekel xaricî Iraqê bûn, hekel kê dewletê bûn, li daxilê Iraqê de jî hene min ser bisekinin, em wan vegêrin û mafê wan pêşerojeke wan jî em em çê bikin. Pêşerojeke wan çi ji aliyê moça ve çi ji aliyê Weke gotî em riayeke wan em nefsî demeke wan em madî bikin em manewî bikin em karibin vegêrin dîsa ez ser tebîetê wanî berî çend ku dijmin gelek tiştê bi sêrî anîne aqlê wan xeyrandîne.